Rojnameya Kurdistan bi hejmara xwe ya 676 an beşê erebî û hejmara 217 an beşê kurdî bi mijar û babetên xwe yê nû derketiye û gihiştiye ber destê xwîneran. Di ropela yekem ya rojnameyê de beşê erebî, nameya Serok Barzanî ji bo gelê Kurdistanê ku tê de gotiye, Hewlêr li beramber dijminan dê herdem xuragir be û ew ew daxwazê ji xelkê Kurdistanê dikin ku sebrê bikişînin. Enekesê jî salvegera raperîna 12 Adarê vejand û gotina destpêkî ya rojnameyê ku girêdayî yazdemîn salvegera şoreşa Sûriye cihê xwe digirin. Di ropela yekem de ji beşê kurdî jî babetek li jêr sernavê Êrîşa li ser Hewlêrê hewleka tirsonek e û nikare îradeya xelk û serkirdayetiya Kurdistanê têk bide hatiye belavkirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeka siyasî, rewşenbîrî û civakî nîv mehane ye, ji aliyê ragihandina Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin.